Şandek ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel nûnera hikûmeta Kenedî ya taybet bi Sûriyê Robîn Wotlover li Stenbola Tirkî civiyan û behsa gelek mijarên taybet bi rewşa Sûriyê û deverên Kurdî hatin kirin. Li gorî zanyariyên ARK'ê di wê civînê de behsa rewşa niha ya Sûriyê hate kirin herwiha nerîna Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û rol û helwestên wê derbarê pêşhateyên siyasî yên deverê hatin gengeşekirin. Di heman civînê de encûmenê behsa rewşa bajarê Efrînê kir û nerîn û helwestên ENKS'ê di vê derbarê de diyar kir. Herwiha behsa beşdariya ENKS'ê di doseyên siyasî li Sûriyê de jî hate kirin. Ji aliyê xwe ve nûnera Keneda kêfxweşiya xwe bi vê hevdîtinê diyar kir û tekezî li ser razîbûn û kêfxweşiya wê bi nerîn û helwestên encûmenê û nerîna wê ya siyasî kir. Herwiha metirsiyên wan bi pêşeroja deverên Kurdî bê erêkirineke navdewletî bi ber çav girt. Herwiha kêfxweşiya xwe bi vê civînê diyar kir ji ber ku bi gotina wê di civînên wan bi Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê re ew derfet nebû ku ENKS'ê nerîna xwe baş eşkere bike û ev derfetek baş bû ji bo zelalkirina nerînên encûmenê. Di dawiya civînê de bersiva hindek pirsên hevbeş hate kirin. Derbarê rewşa niha li deverê û taybetmendiya Kurdan li Sûriyê, herwiha tekezî li ser berdewamiya van civînan di navbera her du aliyan de hate kirin. Şanda ENKS'ê ji her yek ji Mihemed Îsmaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û Ebdulbasit Hemo, cîgirê Serokê Hevpeymaniyê û Ebdala Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Opozisyonê pêk dihat.